وێنەیەن ئاژەڵێ نافماڵی نیشان دەدا. لەگەڵ دەنگدەران وێنەیەن سێلفی دی ئینستاگرامێدا دووەشینە یان ژی لیستیکا stranên Beyoncé tê pêşniyarkirin. Sê rêkên nû ku bikarî xwebgehînî dengderan di medya civakî de. Ew dibe alîkan ji bo hestkirin û bawerî bi durustiya kampeyînê hebe ya ku bi rastî dikare ji gelek aliyan û di yek demde tev bigere. Ji bo pêgehek siyasî hebe her wiha stayla pêşengiyê derdixe û kesayetiya mirov nîşan dide. Di dema helbijartinên 2016 da kampênên helbijartinê di medya civakî de ser ji riyên diyên weke Emîl û malperan da standbû. Bu gihandina pêzanînan bû dengderan. Nêzîke çarekê ji kesên baliqbûyî di dema helbijartinan da bi rêka medya civakî berbijar dişûpandin. Platforma herî baş bû serokî Twitter'e. Pir caran wê rêhejdariyên siyasî dide. Sînator Kamala Harris di pêşbirkiyan da pranît Facebook û Twitterê da derdikeve. Lê ji dervey meydana demokratan, şaredar Pete Buttigieg bi rêya Instagramê gelek dihêt şûpandin. Çîrokên Instagramê yêbûyîne cihek bi rastiyê xelek bi çendîn naverok û mijarên cuda lêkom dibin û bandorê li yekûdû dikin ku şerên Twitterê yên rojane nabînin. Wall li pişt hin tweetên girîng yên Hillary Clinton bû yên ku li ser Trump dihatin weşandin. Ew dibêje darêtina stratejiyê bingeha xwe ji kesayetiya berbijaran distîne. Ez bawer nakim Kamala yan pêt Instagramê wekû Joe Biden yan Bernie Sanders bikarbînin. Ew cuda dijîn û kesên cuda ne. Ji ber vê çendê peydakirina rêyekê bû bikarînana platformê divê li gor deng û baweriya wan bêt û ev kilîla serekê ya berbijaran e. Niha Instagrama zîndî ya ku li 2016 da nebû, berbijêr dikarin rasta rast bi rêya telefona destî li gel dengderan têkiliyê danin û pirs û bersivdanê encam bidin. Eger tu bi reklamên kevneşopî hevber bikî ew bê xercî ye û heta li hemberî reklamên stratejiyên ragihandinê gelek çêtir e. Wal dibêje her roj li ser platformên medya civakî civînên dan û standinan hene li ser astê herêmî û li ser astê dewletê. Ew dê di helbijartinên 2020 da ciyekî gelek berfireh vegirin. Gelê Amerîka tehniya diyalogê li ser sosyal medya. Tu wiha sosyal medya bikartînî ez bawer dikim digel Trumpî ev nema. Weke fersendek demokrat bihêvîne ku bi rêya medya civakî ew ji bo serokatiyê lîstikê qazanc bikin.